Silav roj baş evanno. Çend û çê ku me amade kirin dixwazim ji wara pêşkêş bikim ji Bakurê Kurdistanê, ji Tirkiye, ji Başûrê Kurdistanê, di derheqê Rojavayê Kurdistanê de her wiha di derbarê wê protokola ku doh bi şev li komîsyonê hate xwendin di derbarê wê de jî Gulistan Kiliçkoçî daxuyaniyekî gelek balkêş daye. Röportajekî daye te bîst û çar. Di wê derê de dibêje tiştek ku li komîsyonê hatiye xwendin ne rast in. Hemî hatine xirabkirin. Hatine doh çawa ku eyne me behs kir di wê çarçovê de şîrovê kiriye. Hevan no doh tê bîra we. Hevalê ku merex dikin dikarin bikevin vîdyoya me ya doh dikarin temaşe bikin me çawa şîrovê kiriye me çawa ew pênasê kiriye me gotiye komîsyona kepazê. Çima ew çend rûpelên ku qaşo protokola hevdîtina li Îmraliyê anîn li komîsyonê pêşkeş kirin lê cî hatine mûçik kirin. Yani bi cimbiz jî hatine derxistin tenê hevok gotinên Rêzdar Öcalan ên ku dilê dewleta Tirkiye xweş dike ê ku hesasiyetên civaka Tirkiye dide berçavan tenê ew derxistine pêş ji komîsyonê re pêşkeş kirin. Lê Gulistan Kiliçkoçî yek ji endamên wê heyeta komîsyonê bû çû Îmraliyê dibêje ne rast e. Me 16 rûpel bi hev re îmzêkirine. Me anî amedekarî çêkir. Me xwest em pêşkêşî meclîsê bikin. Lê ev 16 rûpel ne anîn di komîsyonê de pêşkêş nekirin. Tenê qismekî ji wî qasî 5 rûpel pirkin û hemî hatine xirabkirin bi vîya wayê doh beyan kirin. Em bi vê yekê red dikin weke Dem Partî dibêje. Heta tiştekî din jî lê zêde dike dibe îmza min di binî de tune bû. Min îmze nekiriye. Min qebûl nekiriye. AKP û MHP bi tena serê xwe yani endamê wan bi tena serê xwe çûne. Amedekirine ew jî bi tirkiyekî xirab, bi hevokên xirab û tu hevokekî nagire. Di vê çarçovê de hevanno ew tiştek ku doh li komîsyonê hate pêşkêş kirin ne rast bû. Yani divê mirov li ber çavan negire. Di vê çarçovê de hevanno mala we ava hûn her hebin gelek spas dikim ji bo hebûna we. Ez bînim bîra we bibin abone ji kerema xwe re. Hûn bûn abone hevalên ku îmkanên wan hebin ji bo piştgiriya rojnamegeriya serbixwe dikarin bibin endam jî. Endam linkek heye li keleka fotoğrafê min li ser rûpela sereke ya YouTube'a min linkek heye. Eger hûn pê lêkin wê derê de hûn dikarin endametiya xwe ragihînin. Ev mühim e. Gelek spas dikim. Em hema dest pê bikin. Em bi çi dest pê bikin hevanno? Îro Meclisa Tirkiye erê kiriye. Paketek darazê erê kiriye. 55,000 girtî têne berdan. Lê gelo girtiyên Kurd wê tê de hebin yan tune bin. Awî em hinek li ser bisekinin. Li Komîsyona Dadî ya Parlamentoya Tirkiye paketa darazê ya 11 hate qebûl kirin. Sûçên wekî kuştina nava malbatê, êrişa zayendî, îstismara zarokan li derveyî paketê hate hêştin. Her wiha hin li gorî dewleta Tirkiye sûçên din jî li derveyî paketê hatine hêştin. Ew jî sûçên ji doza Kurd û Kurdistanê. Yek girtiyekî ji doza Kurd û Kurdistanê nakeve vê çarçovê hevan. Ez pêş te ji we re bêjim bila dilê we rehet be. Li Komîsyona Dadî ya Parlamentoya Tirkiye nîqaşên li ser paketa darazê ya 11 ku hinek guhertinên yasayî li xwe digire piştî 2 rojan bi dawî bûn û paket hate erê kirin. Di qonaxa yekem ya civînan de roja çarşemya borî 15 xalan erê bi 15 xalan dest pê kiribû yani 15 xalên destpêkê yên paketê hatibûn qebûl kirin. Çarê kanûnê yani mijdarê jî doh yani paket bi giştî hate erê kirin û bi vîya we di Komîsyona Dadê re derbas bû. Li gorî paketê di çarçoveya yasaya Covid-19 de hejmareke girtîn ku beriya 31 tîrmeha 2023 sûç kirine 3 salan zûtir dikarin werin berdan. Lê sûçên wekî kuştina nava malbatê, êrişa zayendî, îstismara zarokan di çarçoveya paketê de cih nagirin. 55,000 girtî têne berdan. Di nava wan de girtiyên ji doza Kurd û Kurdistanê tune ne. Hejmareke girtiyên wê ji girtîgehên girtî derbikevin werin girtîgehên nîv vekirî yani servekirî jê re dibêjin.
Çavlarıya ku 55,000 girtiyen li girtîgehê nî vekirî werin berdan. Di pakêta darazê de ya 11 de guhertinên di sîstema darazê de jî hene, piştî qebûlkirina yasayê wê sûcbariyên gendelî, sextekarî li dadgehên cezayê eslî wê bine darizandin. Ji bo sûcbarên ku nexweşiya wan heye, nexweşiya zîhnî ya aqil em bibêjin, hinek guhertin hatine çêkirin li gorî yasaya nû. Kesekî nexweşiya wî ya aqil hebe, problemê wî zîhnî hebin û serdan jî sûç kiribe, eger cezayê wî girtîgehê yani cezayê wî eger müebbet be, yani li zîndanê heta hetayê were bimîne, cezayê wisa be eger, ev kes wê tenê salekî di zîndanê de bimîne û paşê jî were berdan. Eger ev kes sûcê wî ji 10 salan zêdetir be, ew ê 6 mehan di zîndanê de bimîne, tiştekî wisa heye. Komisyon piştî hevdîtina yani hebanno. Niha dewleta Tirkiye divê arîfeya ber bi bidawîbûna pêvajoyê de di derbarê girtiyên ji doza Kurd û Kurdistanê xuyaya tuk gavekî navêtiye. Belkî jî dibe ku em hinekî pozîtîf eger bikaribin li meselê binêrin êrînî, em ê bibêjin pêşî Meclîsa Tirkiye dixwaze civaka Tirkiye hinek razî bike, dilê wan xweş bike, zarokê wan însanê wan ji hepsê berde, ew kesê ku ketine nava gendeliyê û sûç û îhale û deyn û dizî û hemî tiştên ku normal derve ehlaqê însan e yan jî em bêjin girtiyên edlî, pêşî wana berde de dilê civakê rehet dike, paşê ew ê gav bi gav ber bi meseleyên siyasî ve biçe. Meseleya siyasî jî a sereke girtiyên ji doza Kurd û Kurdistanê ye. Yani dawa Kurd e. Mesela divê çarçovê de ne Selhedîn Demirtaş, ne Kavala, ne Figen Yüksekdağ, ne hemî girtiyên ji doza Kobanî tu însanekî nakeve vê çarçovê. 55,000 girtî kîne. Kîne derdorên AKP ne, dizî û gendelî virda wê de. Yani siyaset tê tune. Em hêvî dikin ku veya bingehek be, gava yekem be ji bo serarastkirinên qanûnî ji bo doza Kurd. Ama ez bi xwe di wê qenaetê de me ku doza Kurd hevanno derveyê van meseleyan e. Dibe pir taybetî, xusûsî divê merov dayîne ser masê li ser bisekine. Û merov qanûnekî pir vekirî çêbike ku xebatên doza Kurd û Kurdistan nekeve çarçova sûç û hemî însanên girtî werin berdan, hemî însanên li dervê Tirkiye karibin herin Tirkiye werin. Mîna me, mîna rojnamegeran, mîna siyasetmedaran, mîna gerîlla. Çarçova gerîlla hinek cuda ye hevanno, ji ber ku gerîlla binêrin ême endamên çapemeniyê ji ber beyankirina fikr û ramanê xwe ême çûna me ya li Tirkiye qedexeye. Gerîlla ne wisa ye. Gerîlla aliyekî şer e hevanno. Niha li gorî adetê dunyayê her du aliyên şer yani dewleta Tirkiye û hêzên gerîlla wê werin ser masê wê pirsgirêkê xwe bi hev re nîqaş bikin, çareseriyekê bibînin û paşê jî zemînekî hevbeş ava bikin. Navê wê zemînê hûn dikarin bibêjin entegrasyon jî. Her du alî entegrê meydanekê dibin û di wê meydanê re em jê re dibêjin demokrasî, em jê re dibêjin medeniyet, em jê re dibêjin aştî, meydana aştî, êdî çi dibe bila bibe. Ji gerîlayên ku nû tevlîbiye, heta rayedarê peyebilind yê gerîla yê tevgerê divê weke aliyê şer werin pênasêkirin û werin daxilê nava siyasetê bibin. Mesela ême em daxilê nava siyasetê nabin ji ber ku ême em endamê çapemeniyê ne. Li ku re dünyayê dibe bila bibe, li Stenbolê dibe, Amedê dibe, li vê derê dibe, em ê her fikrê xwe beyan bikin. Dewlet nikare ji me re bibêje poşman bibin. Dewlet nikare ji me re bibêje xebata ku we heta niha kiriye jê dûr kevin û ji vir û pêve nekevin nava van xeta. Tiştekî wisa tune ye. Xebata me ne xeta ye, ne kêmasî ye û em dev ji çeka xwe jî bernadin. Çeka me ev e hevanno. Çeka me ev e. Telefon e, medya civakî ye, înternet e û zimanê me ye. Veya çeka me ye, qelema me ye, çaya me ye.
Mala ve ava. Yani ev nebin em nikarin bixebitin. Hêzên gerîla ne wisa ne. Hêzên gerîla çeka wan heye, silaha wan heye, însan dikarin bikuşin. Ew çek û silaha xwe berdidin ji ber ku li cem dünya alemê sûç e. Merov li derveyê pergalekî ser xwe silah bigerîne. Wextê ku merov bikeve siyasetê, êdî parazvanê mirovan çêdibe, êdî dewlet mirovan diparêze. Normal şertên wisa hene. Ama ez hê jî li ser fikra xwe me, hêzên gerîla muheqeq divê wekî aliyekî şer werin nas kirin bi dewleta Tirkiye re û weke sûcdar neyîne dîtin. Yani gerîlayên ku çek hilgirtine, gerîlayên ku tevlî çalakiya bûne, nebûne, hesab û kitêbê wana divê merov neke. Herkes divê weke aliyekî şer be. Ha paşê komisyona heqîqetê ava biye, sûçên her du aliyan lêkolîn dikin, ew meseleyekî din. Êdî ew merov dikare hel bike. Êdî ew çavdêr lazim in. Komisyona heqîqetê wê lêkolîn bike. Hevan do. Niha em vê mijarê dayîn aliyekî. Paşê ez behsa sirri sakik bikim. Paşê jî em cih bidin Gulistan Klîşkoçî dê. Ne wisa? Baştir e. Ji ber ku axaftina Gulistan Klîşkoçî ya di rojnameya T24 de gelekî dirêj e û tiştên pir balkêş tê de hene. Ji ber vê ez dibêjim qey muhîm e. Merov cihekî berfireh bide. Lê gotina sirri sakik ez dibêjim qey muhîm e. Belkî bi we xerîb naye ji ber ku beriya çend rojan min jî di wê çarçovê de şîrovê kiribû. Wextê ku Rêzdar Mesûd Barzanî hat Cizîra Bakurê Kurdistanê parazvanê wî bi çek û silah bûn û ala Kurdistanê li ser milê wan bû. Wextê ku dewlet Baxçelî û gelek rojnamevanên Tirk êrişî wî kirin, me jî li vê derê me anî bîra wan ku li Başûrê Kurdistanê ew qas baregeh hene, ew qas eskerên dewleta Tirkiye hene, bi çek û silah digerin, nasnameya kontrol dikin, ji hedê xwe derbas dibin. Di rewşekî wisa de dewleta Tirkiye çawa dikare hebûna du pêşmergeyan rexne bike. Sirri sakik di vê çarçovê de axifiye. Em hema cih didin wî hevanna. Sayın Sakık. Başkan çok teşekkür ediyorum. 3-4 gündür bütün Kürtler hayret ve ibretle sizleri izliyor. İki peşmerge bütün dünyanın ve Türkiye'nin tanıdığı resmi Kürdistan bayrağını koluna taktı diye hepiniz bir araya geldiniz ve kıyametleri kopardınız. Türkiye'nin bakın Güney Kürdistan'da onlarca karakolu var. Oralarda kimlik kontrolü yapıyor ve orada güçlü bir şekilde denetim var. Bu ülkenin büyükelçisi bakın burada, bu büyükelçi Güney Kürdistan'da oradaki kolluk kuvvetleriyle değil, Türkiye'den giden özel timlerle, üniformalı ve ellerinde uzun namlulu silahlarla dolaşıyor. Hiçbir şey olmuyor. Bu ülkenin egemenlik halkları var da başka halkların egemenlik halkı yok mu? Nedir bu efendi köle muamelesi? Biz bunları reddediyoruz. Kürtler Bravo. Aynen. Bir şekli. Ev çiye efendi kole. Parlamenterê Dem Partiye Sirri Sakik tevlî nîqaşên li ser serdana Mesûd Barzanî ya Cizîrê Bakurê Kurdistanê bû got, dema mijar dibe Kurd, Kurdistan hemû alî dibin yek û tevê ku li Başûrê Kurdistanê bi dehan qereqolên dewleta Tirkiye hene, balyozxane hene, bi al û tîmên taybet dikarin bigerin wê derê, kimlik, nasname kontrol bikin. Tevê van hemû tiştan jî nerazîbûna li dijî du parazvanên bi çek yên kek Mesûd Barzanî nerast in. Hûn dawa çi dikin dibe? Hûn qîyametê radikin. Sirri Sakik di axaftina xwe de dibêje, ev çend rojin Kurd baweyekî sosret li nîqaşê we temaşe dikin. Li ser du pêşmergeyên ku alaya Kurdistanê li ser milê wan bû, ku hemû cîhan, Tirkiye baweyekî fermî ev vê alayê nas dike, hûn hemû hatine cem hevûdû qîyametên hûn radikin. Li Başûrê Kurdistanê bi dehan qereqolên dewleta Tirkiye hene. Li wê derê kontrola nasnameyan tê kirin, kontroleke bihêz heye, balyozê Tirkiye li wê derê ye, ne bihêzên ewlekariyê yên herêmê, lê bihêzên ewlehiyê yên Tirkiye digere li wê derê. Tîmên taybetên, çekên lûle dirêj in, çekên giran in, bi wan digere li wê derê.
û balyozxana we jî heye li wê derê. Hûn bawekî fermî nas dikin. Yani hûn rayadarê we diçin Başûrê Kurdistanê bi wan çek û sîlehê lûle dirêj digerin, bi alaya xwe digerin, tiştekî nabe, dema du pêşmergên tên Bakurê Kurdistanê li Cîzrê li Keleka Kek Mesûd wê demê problem çê dibe. Hedê xwe zanibin, ve gotina min e tevî, maqey mafê serweriyê ê we heye, mafê serweriya Tirkiye heye, mafê serweriya xelkê din çima tune ye? Hûn her pratika serdest û bindestan pêk tînin, em van tiştana red dikin. Efendî kol e. Kes li vê derê ne efendî ye, kes li vê derê ne kol ye. Serdest û bindest jî tune ye. Dibêje sirri sak. Niha derket holê ku hevano ev heyeta komîsyonê ê AKP MHP çûn İmraliyê armancek wan hebû. Armanca wan ew bû ku bikaribin di derbarê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bersivek net û zelal ji Rêzdar Abdullah Öcalan bigirin ku ew pergala li wê derê temamen xirab dibe û bêkêre dibe wek xwe fesih bikin. Yani Öcalan pir vekirî dibêje Rojavayê Kurdistanê divê çek û sîlah bernedin hevan. Aviya jî ez ji we re hemaz vekirî bêjim. Çima sibê du sibê Ehmed Elşara pir dikare bibe dîktatör. Ême em tiştekî xirab nakin, tam berovajî hevanna, rastî çi ye? Abdullah Öcalan ji heyetê re çi gotiye em li pê wê ne, em dixwazin wî eşkere bikin. Divê em destûr nedin ku wekîlên Tirkan biçin ji Öcalan tiştên nerast bigirin, yan jî axaftina wî bigirin, li gorî xwe şîrove bikin, ji raya giştî Tirkiye re eşkere bikin. Divê em destûr nedin. Em jî weke çapemeniya Kurd, em divê rastiya meselê eşkere bikin. Komîsyon piştî hevdîtina bi Abdullah Öcalan re li İmraliyê di 24 mijdarê decara yekemîn li hev civiya protokoleke sînor kirî ya tiştên ku bi Öcalan re hatine nîqaşkirin li komîsyonê hate xwendin. Gulistan Kiliç Koçyiğit endama partiya demê şandeya parlamentoyê bû, ew jî di vê rûniştinê de amade bû. Ew jî li dijî wê protokolê derket ji ber ku şahida axaftina Öcalan bixwe bû. Koçyiğit hefteyê borî di Ajansa Mezopotamya'da beşek girîng ya civînê ji raya giştî re eşkere kiribû, li vê derê jî me weke vîdeo amade kiribû ji we re pêşkêş kiribû. Niha dibêje hûn ê berfirehiya gotinên Abdullah Öcalan di vê hevpeyvînê de bibînin ku di T24 de hatiye parvekirin. Cansu Çamlıbel röportaj çêkiriye bi Gulistan Kiliç Koçyiğit re. Kısmekî ji vê röportajê ez bu ara parve dikim, ne dirêje. Gulistan Kiliç Koçyiğit endama Dem Partiye di şandeya İmraliyê de cih girtiye dibêje li gorî Öcalan Ahmed Elşara yani serokê Demkî yê Sûriyê dikare bibe dîktatûrekê nû. Eger em piştgirî bidin destûrekê nû ya bingehîn ku ji mutfaqa AKP MHP derketiye ev tê watiye ku em xwe înkar dikin. Ji ber ku rojnamevan jê dipirse dibêje destûrekê nû ya bingehîn yani anayasayekê nû tê amadekirin hûn ê piştgirî bidine. Yani dibe eger ji mutfaqa AKP derketibe em nikarin piştgirî bidine. Eger em piştgirî bidine tê manî ku em siyaseta xwe hebûna xwe înkar dikin. Ne rast e. Em di tifaka MHP AKP de jî cih nagirin. Ew jî ne rast e. Yani em tenê an niyeta me ew e em bi vê pêvajiyê bi pêş bixin çareseriyekê bibînin ji vî şerê ve. Ême siyaseta me heye. Em nabin dûvikê kesekî. Em li gorî siyaseta xwe dimeşin dibêje Gulistan Koçyiğit. Wextê sê nav têne berhev hinekî merov zehmetî dikişîne hevan. Dibêje eger pergala li Sûriyê dîsa veguhere dîktatöriyê hêzên Kurdî wê nebin beşek ji wê. Ev e gotina Öcalan. Ew bawer dike yani Öcalan bawer dike ku qesede dikare bibe du hêz. Yek dikare tevlî artêşa navendî bibe ya din dikare wekî asayişa heremî li heremê bixebite ewlekariya millet bigire. Wî negot YPG mîna PKK xwe hilweşîne xwe fesih bike û çekandayîne. Protokola ku wekî Kurd te li parlamentoyê do hate eşkerekirin ev mesele tê de cih nagire. Hatta me ew îmze nekiriye. Yani divê min bi xwe îmze nekir. Ji ber ku ne rast bû. Tiştê ku hatin gotin ne rast bûn. Nirxandina berfireh ya Abdullah Öcalan ya li ser Sûriyê di wê Kurdtê de cih nagire di wê protokola ku do hat eşkerekirin de. Gotinên wî yên li ser Ehmed Elşara bi tevahî hatine derxistin. Tehrîb kirin.
Koçiyeti rava dike ku wan ji Öcalan tu pêşniyazekî nebîstiye ku dibêje YPG bila here mîna Partiya Karkerên Kurdistanê PKK xwe fesih bike xwe hilweşîne. Dibe ku ev mijara sereke bû ku Partiya Desthilatdar MHP AKP hêvî dikir di 24 mijdarê de ji Abdullah Öcalan bibîsin. Wan hêvî dikir ku jê bibîsin ku bila YPG jî çekan dayine xwe fesih bike mîna PKK. Ya jî sinyalekî wisa bila bide. Lê belê wisa nebû. Öcalan dibêje eger demokratîkbûn li Sûriyê çê nebe, Elşara dikare bibe dîktaturekî mîna Esad. Eger pergala li Sûriyê veguhere dîktatoriyekî, hêzên Kurd wê tu carî nebin beşekî wê dîktatoriyê. Yani nebin şîrîk. Ji ber vê yekê ev tê çi mane? Hêzên Kurd, hêzên Rojavayê Kurdistanê dibe tedbîra xwe bigirin. Tevlî pergala îro ya antîdemokratîk nebin û nebin beşekî wê. Ya pir vekirî dibêje ya. Entegrasyon jî tune ye. Em hevanno pir tiştan em zû şîrove dikin. Entegrasyona demokrasiyê divê çêbibe. Helbik hevanno bi Xwedê tê bîra we binêre hûn tev şahidin. Biçin vîdeoya min a li ser entegrasyonê godar kin ji roja ewil ve wextê ku gotina entegrasyonê derket 27 Sibatê de entegrasyon tune bû. Pîşa basa entegrasyonê hate kirin min vîdeoyekî taybet ser çêkiriye 10 deqeye. Min tim gotiye. Ne rastê ku Kurd militanên Kurdan ên bi rûmet, milletê Kurd ê bi rûmet entegrê pergalekî antîdemokratîk bibe. Ne mantiqiye. Nikare entegreyê dewleta Tirkiye bibe, nikare entegreyê Sûriye bibe. Hela entegreyê dewleta İranê qet ne mümkün e. Çawa mümkün e entegrasyon? Tu dikarî weke bêderekî bifikrî, weke zemînekî bifikrî, navê wê zemînê lê bikî aştî, medeniyet, demokrasî, her du alî, her sî alî dikarin entegrê wê medeniyetê bibin. Zemîna demokrasî ev e. Zemîna medeniyetê ev e. Ez bawer dikim hema herkes hatiye ser vê xetê, Rêzdar Öcalan jî behsa vê meselê dike ji xwe. Eger pergala li Sûriyê veguhere dîktatoriyekê, hêzên Kurd wê nebin beşek ji wê. Wisa xuya dike ku pêvajo wê ji ber aloziyên li Sûriyê ji ber nakokiyên siyasî yên navxweyî bêtir biêşe û zirar bibîne. Ev meseleya Sûriyê wê zirar bide pêvajoyê de demên pêşme de. Wisa xuya ye ji ber ku dewleta Tirkiye nikare bigihêje hedefa xwe. Aniha di vê pêvajoyê de hedefa yekem ya dewleta Tirkiye ew e Rojavayê Kurdistanê hilweşîne. Tevlî Sûriye bike sen sağ ben selamet. Lê ji ber ku nikare bigihêje hedefa xwe, ji Öcalan jî sinyalekî wisa negirtiye, dikare zirar bide pêvajoyê. İşaretê vê dide Gulistan Kiliçkoçiyê. Dibêje serdana me tabi li ser pirsên rojnamevan bersiv dide ji ber vê yekê dibe hûn bikaribin bi heva bihûnên. Serdana me dibe serdanekê bi tevahî rewa bû, meşrû bû, divê bi eşkereyî bihata kirin. Biryara çûyînê bi paraniya dengan di komîsyonê de hate dayîn. Di dema daxuyaniya çapemeniyê de her partiyekî bi eşkereyî nêrînê xwe ji raya giştî re anî ziman hem yên ku bawer dikirin ku divê serdan bihata kirin û hem jî yên ku bawer dikirin ku divê ev serdan nehata kirin. Bi vî rengî tiştek tuneyê ku raya giştî nebîse yan jî jê bitirse. Tiştek wisa tune ye. Hatta ji bo milletê Kurd dibêje pir bi serbilindî dikarin li vê daxuyaniyê godar bikin, temaşe bikin û dibe em jê pişrastin yani. Yani tiştekî ji zirara Kurdan ji vê hevdîtinê derneketiye. Wisa dibêje. Ev serdan bi xwe serdanekê pir dîrokî, pir hêja bû, serdanek bû ku ev bû sedema derbasbûna astiyekê dîrokî û krîtîk. Serdana me pişras kir, yani bu sedem ku Öcalan weke aktorekê siyasî were nas kirin. Di aynî demê de pirsgirêka Kurd jî pirsgirêka siyasî ye. Yani carekê din pişras bû ku Öcalan aktorekê siyasî ye, dawa Kurd jî daweke siyasî ye. Öcalan mijara mekanîzmaya darbê jî anî ziman behsa rabirdûyê kir. Got eger vê carê çê nebe ev pêvajo negêje serî dibe ku mekanîzmaya darbê bikeve dewrê.
wî faktor hêzên ku dixwastin pêvajoyê tek bibin ronî kir ku di vê pêvajoyê de wekî pêvajoyê berê hêzên xêrnexwaz dikarin hewl bidin pêvajoyê tek bibin. Lê di derbarê detayê darbê de agahî neda. Tiştekî wisa tune ye. Yani amedekariya darbê tune ye. Darbeya ku behs dike darbeya siyasî ye. Divê min bêtir fehm kir ku ew kesên ku baweyeke siyasî pêvajoyê bi rêve dibin dikarin bibin hedef. Bi gotinekê din ew behsa darbeyeke siyasî dike. Dema ku me ji bi rêz Abdullah Öcalan xatir xwest û em derketin hat bîra min ku me resim nekişandiye, me fotoğraf nekişandiye. Pir dereng bû paşê di dawiyê de divê me wêne nekişand. Ev jî li ser pirsekî bersiv dide. Eleqa wî bi gotinên jor tune lew me dibêjim. Li gorî Öcalan eger demokratîkbûn li Sûriyê çê nebe, el şara dikare bibe dîktatör. Dibêje ew bawer dike ku qesê de dikare bibe du hêz. Yek dikare tevlî artêşa navendî bibe, beşa din jî dikare ewlehiya herêmê li herêmê biparêze. Dibêje hêza eskerî dikare bi artêşê re were entegre kirin, di heman demê de herêm dikare hêzên xwe yên ewlehiyê hebin, yani hêzên asayişî wekî polîs. Bi rastî dema ku li ser vê yekî nîqaş dikir, wî digot ez difikirim ku li Tirkiye çavdêr hene. Mebesta wî ew bû ku hêzeke navendî wê tevlî artêşê bibe, di aynî demê de hêzekî din jî wê xeta parastinê ya herêmî ava bike û ewlehî biparêze. Yani Rêzdar Öcalan jî di wê qenaetê de ye ku milletekî bê parastin nabe. Hêzên polîs, hêzên asayişî ê hereman, Bakurê Kurdistanê jî wisa ye, divê çek û sîleh di destê keç û xortên herêmî de bin. Asayiş di destê wan de be. Em wisa dibînin. Yani ew jî red dike ku xortên Şamê û Himsê û deverên cuda ê Idlibê werin ewlekariya Rojavayê Kurdistanê bigirin. Tiştekî wisa nabe. Hêzên asayişê, hêzên polîs divê ji herêmê be. Ez carekî pê hesiya bûm, bawer dikim di diyaloga wî û hin siyasetmedaran de bû, ji bo Bakurê Kurdistanê jî aynî tiştî difikire. Her herem divê xwedî asayişa xwe ya herêmî be. Öcalan tu carî negot ku YPG mîna PKK here xwe fesih bike û çeka dayîne, xwe belav bike. Eger pergala li Sûriyê veguhere dîktatöriyê hêzên Kurd wê nebin beşek ji wê. Bi rêz Öcalan behsa sîstemeke demokratîk dike. Hemû gelên li Sûriyê dikarin bi nasnameyên xwe tevlî bibin. Lê wî baweyeke zelalî diyar kir ku eger ev çê nebe, dîktatörî derdikeve holê. Bi gotinekê din berdewamiya rejîmekê din ya Esad a bi navekê nû a bi formûlekê nû wê derkeve holê. Çima wisa dibêje? Ji Kurdan re dibe tedbîrê xwe bigirin. Tedbîrê xwe bigirin. Tevlî tu tiştekî nebin, acele nekin. Bu tevlî ku dibin ya? Dîktatörî heye, çete heye li holê. Hûn dişin tevlî çi dibin? Di dawiyê de nirxandinên giştî yên bi rêz Abdullah Öcalan her tim giringî dide demokrasiyê. Çi ji bo Tirkiye, çi ji bo Sûriye yan jî ji bo gelê Kurd. Ev hem dema ku ew behsa komara demokratîk û hem jî behsa yeketiya komünal ya demokratîk dike, dibe ev rast e. Tim behsa demokrasiyê dike. Bi gotinekî din demokrasî perspektîfa wî ya bingehîn pek tîne. Ew vê yekê pêwîst dibîne. Di wê watê de eger pergala li Sûriyê dîsa veguhere dîktatöriyê, hêzên Kurdî bi xwe, bi xwezayî wê nebin beşekî wê. Armanca wî ya pergala demokratîk heye ku wî di hişê xwe de sewirandiye. Ew wê ji bo hemû heremên ku Kurd lê dijîn di nava Tirkiyeyê, Sûriyeyê, Iraqê de pêşniyaz dike. Yani aynî tiştî ji bo hemû heremên Kurdan pêşniyaz dike. Pergala demokratîk. Tiştek ku ji bo Rojavayê Kurdistanê pêşniyaz dike, ji bo Bakur jî pêşniyaz dike, divê derê de derdikeve holê hevalna. Öcalan dibêje, divê derfet û îmkanê min yên danûstandinê bi yên rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriyê re werin zêdekirin. Xuya ye, wextê ku dibêje werin zêdekirin, xuya ye Tekiliya Öcalan bi rêveberên Rojavayê Kurdistanê re heye, lê dibê vaya şînorkiriye. Were zêdekirin. Got ji bo ku ew bikaribe pêvajoyê ber bi pêş ve bibe, pêdivî ye ku şert û mercê wî biguherin. Baştir bibin. Ji bo pêvajo pêş bikeve.
Divê derê de qismekî behsa Selhedîn Demirtaşî dike Gulistan Kiliçkoçî ji ber ku rojnamevan jê dipirse. Kan binêrin derheqê Selhedîn Demirtaş de çi dibêje? Ev hinek helwesta Dem Partiyê jî nîşan dide. Birê Selhedîn Demirtaş û hevkarên me yên din yani hevalên me yê din ji sala 2016 vir ve bê suç girtîne. Diviya bû birê Selhedîn Demirtaş îro di nava me de biya. Ev pêvajo biraya giştî re bi hevra me birê ve bibire. Divê em bi hevra li ser aştiyê baqiyana. Diviya bû me bi hevra aştiyê ravayê însanan bikira. Axir ew divê tevgera siyasî de aktorekî pir bi bandor e. Ew di aynê demê de ji aliyê gelek derdorên cuda yên Tirkiye ve jî aktorekî heskiriye, rêzdar e, qîmetdar e, tê hezkirin ne tenê ji aliyê Kurdan ve ji aliyê gelek derdoran ve. Niha her çend divê ew bê westan li ser vê pêvajiyê bixebite jî girtina wî ya berdewamî di girtîgehê de tam ew e ku avê şilû dike, avê tevlihev dike, pêvajoyê tevlihev dike. Girtina Selhedîn Demirtaş bêbaweriyê Kurd dike. Argümantekî pir ciddî dide destê hêzên ku li dijî pêvajoyê ne. Bi rastî em nikarin fehm bikin ka mebesta vê yekê çi ye? Çima Selhedîn Demirtaş di hepsê de ye? Ev tarîbûneke tevahî ye yani akıl tutulması dibêje. Yani dibe mejî wesekî niye? Yani çawa merûv dikare Selhedîn Demirtaş û hevalê wî di vê dewrê de di vê pêvajoyê de di hepsê de bigire. Eger em li ser başiya pêvajoyê bifikirin divê Selhedîn Demirtaş acilen hema were berdan. Dibêje Gulistan Kiliçkoçî. Ev jî siyaseta Dem Partiyê ye. Derbarê Selhedîn Demirtaş da bi vîya wê difikire. Em gotina xwe bêjin hevan da. Heta ku Selhedîn Demirtaş û hevalê xwe serbest neyîne berdan, baweriya tu Kurdekî bi pêvajoyê çê nabe. Sembol e. Sembola pêvajoyê. Wextê ku tu bibêjî dewleta Tirkiye gav avêtiye û her tişt çareser dike wê demê tu dikarî pirsî. Madem dewleta Tirkiye ew xwesa samîmiye durist e, ka Selhedîn ku ye? Eger Selhedîn de hepsê de bete wê manê ku sibê em hemî dikarin bikevin hepsê. Mana wî tune, garantiye wî tune. Ji ber vê sembol e. Ew protokola ku weke Kurte çi bû navî? Domê şeh henekê xwe pê kir. Kurtek. Kurtek li parlamentoyê hatine pêşkêşkirin dibe me îmze nekiriye. Haya me jê tune ye. Ev nivîs ruhê civînê nîşana de. Ruhê hevdîtina me ya bi Abdullah Öcalan re nîşana de. Protokoleke 16 rûpelî hebû ku ji aliyê me ve ji aliyê me sê kesan ve hatibû îmzekirin. Pêşkêşî ofîsa Serokê Meclîsê hatibû kirin. Em divê protokola nû da Kurtkirî de tu eleqa me pê tune ye. Ame 16 rûpele me her siyan îmze kiriye daye komîsyonê. Daye Serokê Meclîsê. Lê eva ku du hêvarê hate pêşkêşkirin eleqa me pê tune weke Dem Partî. Yani min bixwe îmze nekiriye. Em ji vê yekê bêxeber bûn. Em doh jê agadar bûn. Me bawer dikir ku divê ew 16 rûpelên îmzekirî ji komîsyonê re ji raya giştî re bahata peyda kirin û xwendin. Em dikarin bibêjin ku beşa ku wan ji protokola ku me bi îmzeyê xwe pêşkêş kiriye filtre kiriye. Ew 16 rûpelê me anîne jê filtre kirine. Yani bi cimbiz û bi mûçik û çi dibêjin jê derxistine tiştên li gorî xwe xistine navê ji nêrînên birêz Abdullah Öcalan bi tevahî ji rihê civînê dûr e. Birêz Öcalan li ser gelek mijaran nirxandinên pir kûr kirin. Em bawer dikin ku nirxandinên wî bi gotinên xwe diviya bû di komîsyonê de bahata nîşandan divê endamê komîsyonê rastiya hevdîtina me bidîta. Gotinên Abdullah Öcalan godarî bikirana. Lêberê li vê derê rapor hatiye guhertin, hatiye berovajîkirin. Tiştê ku diviya bû bahata kirin ew bû ku gotinên wî rast ji raya giştî re ji komîsyonê re bahata ragihandin. Em bawer dikin ku rêbaza li vê derê xelet e. Nirxandinên wî yên Kurd di çend hevokan de hatine kurtkirin. Bê ku çarçoveya wan nîşan bidin. Ev rêbaz ne rast e. Em vê yekê qebûl nakin.
daxwaza me ya ji bo eşkerekirina protokola 16 rûpelî ya ku me bixwe îmzê kiriye dibe em wê dixwazin. Ev daxwaza me dibe hêjî derbas dibe. Neguhere dibe. Me ev daxwaz piştî civîna komîsyonê ya doh pêşkêşî Ofîsa Serokê Parlamentoyê jî kiriye. Ji ber vê yekê em hêjî li benda vê yekê ne. Em li bendê ne protokola 16 rûpelî ku me îmzê kiriye pêşkêşî komîsyonê were kirin, pêşkêşî millet were raya giştî yani. Niha hevano hindik me dibe nirxandina Öcalan ya li ser Sûriyê pir berfireh bû, wî pir zelalî, rasta rast diyar kir ku ew ne li dijî dewletekê yekgirtiye. Lê divê Sûriye demokratîk bibe, demokrasiyê herêmî gelekî giring e, Ahmed Elşara niha di nava veguhertinekî de ye, lêbelê eger ev veguherîn demokratîk nebe, şara jî wê bibe dîktatör û êrişên nû pêk bîne. Wê bibe sebebê êşên nû li Sûriyê. Ev protokola kin ya doh li ser mijara tiştekî îfade nake. Öcalan got dema şert û merc eger guncaw bibin, ew dikare beşdarî çareseriyekê ji bo pirsgirêka li Sûriyê jî bibe. Rojnamevan pirs dipirse hevano, komek muxalefetê heye, bi awayekî korî bawer dike ku hûn niha bi tifaka AKP MHP re ne, daxuyaniya Serokkomar Tayyip Erdogan a di 12 tîrmehê de dibêje em wekî AKP, MHP, Dem Partî niha biryar dane ku em bi hev re bimeşin. Di vê têgihiştinê de rolekî giring lîst dibe, çima hûn li dijî vê daxuyaniyê derdikevin. Gulistan xanim dibêje em vê yekî bi tevahî red dikin. Ji ber vê yekî ez bawer dikim ku neheqî li me hatiye kirin. Hem ji aliyê me ve hem jî ji aliyê kesên ku deng dane me Partiya Demê neheqî heye. Ji ber ku em partiyekin di demên herî dijwar de dema ku me dikaribû reya hêsan hilbijêrin yan jî bibin beşekî ji hikûmetê her gav helwestên prensîbî me avêtine me girtine, me ji bo vê yekê berdêlên gelekî giran dane, hevalên me hê jî di girtîgehan dane, li sürgûnê ne, pêdiviyê ku em ji bo demokratîkirina welê dişer bikin, em niha bi hikûmetê re di nava diyalog û nîqaşê dane, ev divê wekî tevlîbûna me ya nava tifaqê neyê şîrovê kirin. Em tenê di diyalogê de ne. Em hîn jî ji bo hemû qanûnên ku di parlamentoyê de hatine pêşkêşkirin dengê nadidin. Em wan re di nava nakokiyê de ne. Tu tiştekî me ku bibe yek tunê vê gavê. Em dijberiya herî tund anha di parlamentoyê de pêşkêş dikin. Em di nîqaşên bütçeyê de dijberiya herî tund û bingehîn pêşkêş dikin. Em çawa dikarin bibin beşek ji vê tifaqê divê dema ew qas bêqanûnî û dij demokratîk de. Dibêje Gulistan Kiliçkoçî. Hevano, röportaja di T24 de ew qase ez dibêjim hin tişt ronî bûn, eşkere bûn. Rêzdar Abdullah Öcalan hin behsa demokrasiyê dike. Mesela doh tişta ku balê dikişîne hevano dibêje her du endamên AKP MHP dibe Öcalan me jê pirsiye tesîra te li ser Mazlûm Abdî heye tune ye. Wî jî gotiye erê tesîra min li ser heye, emrê min de ye. Mesela vana nafikirin ku Öcalan behsa demokrasiyê dike, behsa îradeya milletan dike, Rojavayê Kurdistanê di zelzeleyekî mezin ra derbas bû, gelek êş kişand, millet bixwe rabû li ber xwe da li hember Daişê, li hember êrişên dewleta Tirkiyê. Dewleta Tirkiye heta par jî 2 sal berî jî êriş kir, milyarek dolar zêdetir zirar da binesaziya herêmê, ne av hîşt, ne gaz hîşt, ne elektrîk hîşt, hê jî ava hesekî tune ye, hê jî cemê Firatê kêm diherike. Ev hemî zerarê ku dewleta Tirkiye daye herêmê hê jî li ber çavan e, murad bin dibêjin em bi emrekî temamê Rojavayê Kurdistanê bixin bin kontrola xwe. Tiştekî wisa tune ye. Öcalan bawerî bi demokrasiyê aniye. Demokrasî çi ye? Raya millet. Heta wî rojê jî di hevdîtinekê Öcalan ya bi heyetekî re digot, dewleta Tirkiye dibe ji îradeya Rojavayê Kurdistanê re, ji îradeya Sûriye re rêz bigire. Milletên wê derê wê biryar bidin. Ew ê çawa bikin, çawa tevbigerin. Cî ku millet biryar bide, merû nikare tiştekî bike.
Niha tesîra Öcalan li ser PKK elbet heye, PKK rêxistina wî ye. Dikare awayê têkoşîna xwe biguherîne. Dikare çek û sîlahan berde. Dikare here Japonya, dikare here Türkiye, dikare here her derê. Öcalan bandora wî li ser tevgera wî heye. Ama li Rojavayê Kurdistanê cî ku millet lêbe, ne tenê Rojava li Bakur jî, ciyê millet lêbe, meriv mecbûr e guh bide îradeya millet, dengê millet. Demokrasî ev e. Wextê ku ciyê demokrasî tune be, dewame çi ye? Dew çi ye yani? Yani vaya ji bo Kurdan jî derbas dibe hevanna. Niha ez dibêjim mesele pir zelal e. Çîn û Fransa gelek nêzî hev dibin hevanno. Sebep çi ye? Çünkü Amerika Avrupa piştgoh kir. Amerikayê goh neda Ewropayê. Amerika li gorî xwe diçe peyman çê dike bi Putin re, li gorî xwe diçe peyman çê dike bi Çînê re, hevdîtinê xwe pêk tîne û Ewropa xema Amerîkayê ne. Çi dibe niha di şerê Ukraynayê de Ewropa ma bi tenê. Bê gaz dimîne, bê pere dimîne, bê zexîre dimîne Ewropayê. Ê dibin ambargoyê de dimîne Ewropayê. Her tişt li Ewropayê biha bîye. Heqeten biha bîye. Çima ji ber şerê li Ukraynayê. Amerîka ji xwe re kêfa xwe dinêre. Amerîka xwest Ewropa muhtacê Amerîkayê bibe. Îja niha Macron çûye Çînê, ka em binirin sebep çi ye? Ew jî li gorî xwe hewl dide ji xwe re siyasetê bike, ji xwe re çareyekê nû bibîne. Serokê Çînê Xi Jinping di hevdîtina xwe ya bi Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron re xwest ku ew di berjewendiyên bingehîn de piştgiriyê bidin hevûdû, vîzyoneke serbixwe stratejîk nîşan bidin. Ev bang di demekî de hat kirin ku polîtîkayên Donald Trump hevpeymanên Ewropayê ji biryardayînê dûr dixin. Donald Trump yani Ewropayê nagire nava biryarên xwe. Li gorî daxuyaniya Wezareta Karê Derve ya Çînê, Xi Jinping li Pekîna paytext bi Emmanuel Macron re civiya. Macron ji bo serdanekê fermî li Çînê ye, ji bo 3 rojan çûye serdanê. Xi Jinping di hevdîtinê de diyar kir ku divê Çîn û Fransa wekî du welatên mezin û berpirsiyar ji bo bihêzkirina cîhana pirqutûbî rolekî avakar bilîzin û got. Şert û mercên derve çawa diguherin bila biguherin. Divê her du alî di berjewendiyên bingehîn û dilgiraniyan de piştgiriyê bidin hevûdû, vîzyoneke serbixwe stratejîk nîşan bidin. Hevanno ji bo bihêzkirina cîhana pirqutûbî hûn zanin çi ye? Heta niha li cîhanê du qutûb hebûn. Du hêzên serekî hene cîhanê birêbet bûn. Aniha îdî Amerîka dibêje ez bi tena serê xwe me. Yek qutûb. Çîn jî dibêje na. Tu tena serê xwe ninê. Ez ji te bihêztirim Çîn dibêje. Mesela di mesela Ukrayna'da Çîn piştgirî da Rusya'yê. Anha bloka wan zêdetir bû. Yani Amerîka hewl dide bibe hêza bi tenê di cîhanê de. İmparator tenê. Lê Çîn destûr nade. Îjar anha Çîn ji Fransa re dibêje were em pirqutûbî çê bikin. Bila yek hêzekî vê dunyayê de tune be. Bila Ewropa jî bi serê xwe bibe hêzek ji Amerîkayê cuda bibe. Em jî li Asyayê bibin hêzek. Bila pir hêz çê bibin li dunyayê ku yek mirovekî yan jî yek dewletekî li gor menfaetê xwe dunyayê birêve nebe. Niha Xi Jinping balkişan ser wê yekî ku Çîn û Fransa avakarên netewên yekbûyîne, endamên daîmî yên Konseya Wêlekariya Netewên Yekbûyîne, divê pergala navnetewî ku navenda wê netewên yekbûyê biparêzin. Yani prensîbê netewên yekbûyî divê em biparêzin. Em rê nedin ku dîktatûrî çê bibe û herkes bi tena serê xwe tevgere. Bahsa Donald Trump dikin. Serokê Çînê xwest ku hevkariya pratîk a di navbera her du welatan de berfireh bibe. Amaje bi wê yekê kir ku li gel warên kevneşopî yên wekî esmanî, feza, enerjiya nuklerî, divê di warên nû yên wekî ekonomiya kesk, ekonomiya dijîtal, biyotîp û hişê çêkirî de hevkarî werin zêdekirin di navbera Çîn û Fransayê de.
Xi Jinping destnîşan kir ku ji bo bi destxistina hevsengî û peywendiyên aborî, bazirganî divê şert û mercên kar ji bo şîrketên her du aliyan adîl, zelal û bê cudakarî bin. Wekî din Emmanuel Macron jî tiştekî gotiye, tevê ku cudahî hene jî ji bo çareseriyê rihekî erênî heye. Macron pirsgirêka Ukraynayê wekî mijareke jiyanî ji bo ewlekariya Ewropayê pênasê kir û anî ziman em hêvîdar in ku Çîn piştgiriyê bide hewldanên me yên ji bo agiribestê. Bi taybetî jî rawestandina êrişên li binesaziyên krîtîkên li Ukraynayê. Heqeten li Ukraynayê hevano binesazî nemaye. Yani av, elektrîk, gaz, sotemenî, hele vê zivistanê tiştekî nemaye. Hilberîn, fabrîqe, firotin, îxraç, pere, Ukrayna di rewşekî pir perîşan da ye. Îja divê Çîn bila piştgirî nede vê rewşa îro ya li Ukraynayê, piştî hevdîtina serokan di navbera her du welatan de 12 peymanên hevkariyê hatin îmzêkirin. Emmanuel Macron serokkomarê Fransayê piştî Pekînî derbasî bajarekî din bû Çingdu bajarekî din êl Çînê. Li wir carekî din bi Xi Jinping re li hev civiya. Ka li wê derê behsa çi kirine? Yani Macron çû serdana Çînê hevano li Ewropayê nerazîbûn li hemberî plana aştiyê ya Serokê Amerîkayê Donald Trump heye. Welatên Ewropayê nîqaşê li ser wê yekê dikin ku ka wê çawa bersivê bidin planekê nû ya ku wan li derve dihêle. Donald Trump Ewropayê li derve dihêle. Ewropa jî ji xwe re çare digere. Mesele ew e. Di navbera Yekîtiya Ewropayê û Çînê de jî nakokiyên aborî hene elbet. Fransa yek ji wan welatan e dixwaze li hember Çînê polîtîkayên parêzger bêne meşandin. Niha Çîn êpê berfireh dibe, dünyayê de mezin dibe. Hevano ez xatir ji we dixwazim eger we tiştekî negotibe, we tiştek nenivîsandibe mala we ava ka ez binêrim dema ku me nûçe amade kir, dema ku me ji we re bülten pêşkêş kir. Nûçeyên deqeya dawî çêbûn çê nebûn. Ya İlham Ehmed tê İstenbolê ya na İstenbolê hevano. Ka ji we re bêjim. Ez ji we re bêjim İlham Ehmed tê İstenbolê ya na İstenbolê. Awî eger haya we jî heye hevseroka daîreya tekiliyên derve ya Rêveberiya Xweseriya Rojavayê Kurdistanê İlham Ehmed wê sibê tevlî axaftina vekirinê bibe. Lê baweyeke fîzîkî tevlî nabe. Bi rêya Zomê ew ê beşdarî konferansê bibe. Çav li rêya ku behsa pêşketinên dawî yên li Sûriye Rojavayê Kurdistanê bike. Dewleta Tirkiye destûr neda ku rêvebira karê derve ya Rojavayê Kurdistanê İlham Ehmed tevlî konferansa li Stenbolê bibe baweyeke fîzîkî. Yani rewş ew qase. Dewleta Tirkî jî ev e dewleta xwe nas bikin. Ew dewleta ku Selaheddîn Demirtaş serbest bernede. Ew dewleta ku rê nede İlham Ehmed ji bo were Stenbolê. Çawa dikare bi Kurdan re li hev were? Yani ji bîr bikin hevano. Yani dewleta Tirk eger xwedî wê niyetê ye ku bixwaze pergala îro ya Rojavayê Kurdistanê hilweşîne û qesedê jî tev li hev bike û xirab bike tiştekî wisa çê nabe bila ser wî guhê raneze. Bi xatirê we silav rêz dem baş şevanda.